Em meskenê min e. Sed tirimbêlê wê dibire. La wallahi rah. Navê min Tirkiya ye. Emrê min 65 sal e ji Qamişlo. Wallah ev hê sûk li ber hidûd bû. Ez ji wê dê şînî tênim heta niha bi Xwedê ev 40 sal e ha emrê min bar çû ez vî şînî tênim. Erê wallah. Çi emrê me di rezîliyê de wece şîniyê giran hewa dî. Kîloa bacana niha çû hezar e. Dolmik çû hezarî. Ma çi elim ji nêza mirî. Walla berê baş bû Xwedê berê em minteq hemû ser dikana min bû. Xwedê dimeşî dikana min dimeşî yanî bîa min hebû. Walla elhemdulillah dîsa bîa min heye bi Xwedê qedrê min digire. Têne cem min cîrankê min in be der tên. Av der minteq pêş dikan jî gelek in. Ma çend dikan ketine vir de? Çar pêş şeş dikan ketine vir de ez ketime nîvê wan de. Û bi Xwedê ev 40 ne na eyn 40 sal heye ev dikana min. Min çi kete serê min de wela bî nebû pêşî me pez dikerî. Me bî'î û şir'a pêz dikir. Me ji xwe re difirot. Ê bî jî betal bû, ti fêda wê hingî nebû. Niha bêca pez giran bûwa. Xwedê me dikirî ti fêda wê ew nebû. Xwedê dikana min berê di nemlîka firaxa de bû. Rast dibêjim. Min ji xwe re danî, min min danî yanî. Û hecî ne li mal jî bû, bi Xwedê li kêşkê bû. Min danî û alem hatin got te dikana xwe mezin ke lê. Û rabû îde min rabû di dikana xwe rûl û resmî çêkir û ez pê îş dibû. Xira dikine hişkin û xiradê dîne weke zeytê ya. Birinc, tişt û miştê wilo û şînkayî jî ya tênim û difiroşim. Tişt nego dimênê vêca ji xwe re dikim a bacan pîrek dibin bi nêvî çêdikin. Ez ji xwe re difiroşim debara xwe lê dikim. Çile çi ye pirteqan in, sêv in, hinar in, tişt û miştê wilo ne. Bacan giran dibin heta çile jî bacan hene. Bacan in tişt û miştê wilo. Niha bacan e, tirha, patat in, dolmik in, tişt û miştê wilo ne. Û lingê min têşê hin, ketine ber min de. Û bi Xwedê hema hêdî hêdî ez rûnim jî ji binî ez nikarim rabim. Hema ez wilo diçim û têm ez bê hema ez nekime nav dest û piya de ez xwe xweyî dikim. Ê bi Xwedê roja miho hema em çi bi bi rezîlî û çi bi xweşî rojeke xweş rojeke nexweş her wê emrê mocî. Îzayî ki nema û min nekiriya. Li çolanî û çolê û li dera û li hemû tişt min kiriya. Dikan min mezin kir. Xwedê hecî ne li mal bû, li kêşkê bû. Rehma Xwedê lê bi Hiso. Hat, hingî em diçûne bîqî. Wellahilezîm ez bûm û berfê ew keça Hesenê Xurê. Em diçûne bîqî. Hêdîka rabû perê me anîn dane me. Heso got, Maşallah wela fêda we ji ya me bêhtir e. Xwedê hingî 10,000 12,000 dane me. Bêje min perê xwe dikirine ser hev de û min dikirine bêlgeh de. Bêje kurkê. Ebê Ebdulkerîm li va de dixwend, hat nava rojê got Xwedê kê ev çi ye di vî balgehê de? Ev nivişte ev çi ye? Min got wele ne nivişte perê min in, tu ka we perê min nedizîne. Kenîn. Min got bi Xwedê ew taba min bi Xwedê ji xwe re diçûme şixul û ev perê min e di vî balgehê de ye. Ez ê min got tu zanî Celal got çi ya? Min got bi Xwedê şeytanê kor dibêje dikaneke xwe deyne. Got wa perê te hene? Min got a. Min perê xwe derxistin min danî. Hijmart. Got wala perê te gelek in. Sibehê min lezgîno bi xwe re bir hingî sîpe bû. Min bi xwe re bir û min xiradê dikanê anîna. Wellahilezîm. Min bi xirad anî û min kire bofekê de, ha bofeke wilo nemrî bû, ha li vir bû. Min kire tê de û ez çar pênc du sala en ez wilo ma. Piştre min dikana xwe çimento çêkir û resmî û dibîne û bi resqet û ez tê de. Hingî bi heta niha ev 40 salê min ez vê dikanê de. Kêfa min dihat wela. Kêfa min dihat dikan bû û alem dihat wela rê li ser min nebû. Kêfa min dihat û wensa min jî tê de dihat û dikana min dişixulî li hemdê Xwedê û dîsa jî dişixulî. Qedê Xwedê a sibî ve rê tê de nebû. Dîsa dikanka min dişixulî û ez xwe pê xwey dikim. Ê jî ez ser xwe min li hemdê Xwedê. Xwedê çiqas sibe dirabim ez li mêşka xwe dikim û rê digirim çime bê sûkê hat. Te dîna dihatim û min xiratkê xwe kirîn û ez pey we hatim. Wela ne li hacetê tu kesî min li hacetê Xwedayê xwe me. Xwedayê min li min were rehmê bas. Ne bi xêra tu kesî min ey beşer.